Silav û dem baş bînerên Şarpress. Diyar e ku Ebrûke jî beriya demekê careka dî supayê dewleta Tirkiya çend deverekên ser bi nehya Şêladizê ya ser bi qeza Amêdiyê ve borduman kiriye, bi taybetî jî gundê Guherzê. Helbete evê bordumanê jî tirseka mezin li dev xelkî dirust kiriye, çunke du gule top li nav gundî bi xwe de ketîne û ziyanên madî gehiştîne hawlatiyan. Ji ber vê çendê jî tirseka geleka mezin li devî xelkî dirust bûye, çunke ev demekê de berdewam ev topbarankirine têne kirin, taybetî jî li gundê Guherzê. Me divêt amajê pê çendê jî bikin ku di mawê 24 demjimêrên borî de çar gule top li malên xelkî keftîne, bi taybetî jî li senterên nehya Şêlazê ku gule topek bi malekê ketiye û dîsa ve Gule top bi li gundê Mirisekê bi maleka dî ketiye û her wesan li Kwanê jî û dîsa ve jî li Sergelê gundê Sergelê ku bêjin berdewam ev topbarankirine li van devera et hête kirin. Ev bordumana berdewam jî welê hatiye ku êdî xelkek newêrîtin ji malê xwe derkevîtin taybetî jî yên wan menteqa çunke Berdewamiya topbarankirina evan gundan welê hatiye ku jiyana xelkekî gelek bikevîte di metirsiyê de çunke jiyana xelkê wan gundan jî hemî li ser terş û kewalî ye berdewam ew heywanan bi xwedan dikin û dibene wan dewrûberên gundî lê di niha de ew çende jî nemaye. Beriya çend rojekan jî careka dî ew tope yanî maleka dî li gundê Guherzê keftiye ber wan topbarankirina û gule top malê xwe ketîne û ziyanên madî gehiştîne. Ev topbarankirinê supayê dewleta Tirkiye bû ser van gund û nehiyên sinûrê qeza Amêdiyê ya berdewam e.